Ev grupa ciwanan rojane li gundekî dibin mîvan û ji bo projeya xwe xelkê gundan jî dikin mîvan. Bi hejmarek ji kurte film ji berhemên xwe got li bajarê Kobanî û bi lîstikvanên herêmî hatine çêkirin. Her wiha berhemên derhînerên Kurd yên ji her çar parçeyên Kurdistanê didin nîşan. Ew dibêjin ji bo wan ew yek girîng e got filmên xwe û yên Kurdistanî bi xelkê Kobanî re parvekin. Me wek hemlakê nîşandanê li gundan dest pê kir ji bo ev demeke bû rewşa korona derbasîbe li ser millet. Millet gelek aciz bû di mal da me. Me dixwast wek kêfxweşiyekê di millet re em nîşandan dest pê bikin. Em ê berdewam bikin heta got serma dest pê dibe. Astengî got em dibînin wek komîna filma Rojava ya Kobanî di alî teknîkî de teknîkê me gelekê me û em bihêvîne komîna filma Rojava ya giştî me re bibe alîkar ji bo teknîkê. Ev proje got berdewamiya ji sala borî vaye bi sedema belavbûna nexweşiya korona hat paşxistin. Got li gor rêveberiya wê pêwîst bû di destpêka demsala havînê de hatiba lidarxistin. Her wiha diyar kirin got ta niha li heft gundên hewldora Kobanê filmên xwe pêşkeş kirine. Got arman ji vê yekê çîrokên civakî bidin nîşan, her wiha çanda sînema nûjen bikin. Sal tenê li gundan em nîşandanê dikin. Armanca me ji vê nîşandanê ku em ew çîrokên han ku ên civakiyê ku di nava Kobanê derketine em wan çîrokan bikin film û ji şîniyên derdorê re bidin nîşandan. Ne tenê ji Kobanê re kesên derve jî bidin nîşandan. Çîrokên me herek çîrokekê dibêje. Hinek çîrokên em bêjin ê cîrantî ne, hinek çîrokên hevaltî ne, hinek çîrokên şerin. Filmên ê ku li komîna me çêbûn derdora 5-6 filmin lê em giştiyan ered nakin. Li her gundekê em hinek filman ered dikin. Li gorî hezkirinê millet mesela em destpêkê sê filman nîşan didin. Ji xwe filmên me kurte filmen filmên kinin. Em destpêkê sê filman nîşan didin. Piştî sê filman jî li gorî hezkirina wan heger em berdewam bikin yan na. Hêjayek gotinê ye got berî 100 salî yekemîn hola sînema ji aliyê kesayetin ji pêkhateyên Ermenî ve hatibû avakirin û ta berî 30 salî hola sînema li Kobanê hebû. Ev grûpên sînema got di komîn film de kar dikin û ji aliyê rêveberiya navenda Baqîxudo ya çand û hunerê ve tên birêvebirin, hewldanên avakirina sînema û çêkirina filman dikin. Lê nebûna alavên teknîkî û pisporan hewldanên wan lawaz dike. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.